Berî vê yekê wê çi tevdîrê bistînin ev jî mijara meraqê ye. Em ê rojnameya bûgînê ji we re bixwînin. Lê belê ser akşama li ser rojnameya akşamê xeberek min ji bîra kir. Xeber pir girîng e wekî tê zanîn serokwezîr niha nexweş e li Stenbolê bêhna xwe vedide. Lê belê roja 18 Adarê serfiraziya Çanakkaleyê ye. Serokwezîr ger nexweşiya wî giran nebe wê li Çanakkaleyê bi. Ji bo berî Newrozê wê ji Çanakkaleyê ji bo hevrebûna welêt wê peyamekê mesajekê bide wekî tê zanîn. Walîtiya Çanakkaleyê jî niha jî afîş û bîlbordên kurmancî kurdî hazir kiriye. Me doj ser Facebook dengê sibê ew bîlbord bi we re parve kiribû. We jî şîroveyên xwe ji me re nivîsandî ez ê niha bixwînim. Cara ewil ji 20 welatan û ji nav Tirkiyê ji 81 bajarên Tirkiyê nebiyên şehîdên Çanakkaleyê wê bi serokwezîr re bên cem hev û serokwezîr jî wê banga bihevrebûnê û yekîtiyê bike. Ser dengê sibê et trt.net.tr ji bo vê wêneya ji bo afîşa ku ji aliyê Walîtiya Çanakkaleyê hatiye hazirkirin, Gincir gotiye ev wêne rast e, Kurd li vî welatî li hemberî heft duwelan şer kirine, Kurd ketine şerê Koreyê jî, Kurd û Tirk li gelek devera bi hev re şer kirine, li ser vê rastiyê alozî tên çêkirin û ev şaş in, Tirk hemberî Rûsa li ser xetê ketine şer, li Qersê Sarıkamışê nêzî 90,000 leşker di bin berf û pûkê de jiyana xwe ji dest dane, ev hemû rast in, lê belê Cumhuriyetê vir de li ser Kurda polîtîkayek asîmîlasyonê hatibû meşandin, Tirk vir de şaşî û xeletî kirine, Kurd li vî welatî bi nav û cil û ber kultur û zimana xwe mecbûr in axaftinê ne, va yê hêdî hêdî ev yek tê qebûlkirin wek kêfxweşiyekê gincir ser dengê sibê et trt.net.tr ev rewşa erenî ji me re şîrove kiriye ji bo vê şîroveya wî em spas dikin. Temaşevan nêja me bê peyam nehêlin Facebook dengê sibê, Twitter dengê sibê, dengê sibê et trt.net.tr li hêviya mesajên we peyamên we ne. Rojnameya Bugünê em berdewam bikin.